Êvar baş guhdar û bînerên Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û bi rêya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen dest pê kir. Mêvana xeleka me çîroknivîs û helbestvan Lem'a Elî. Dem baş, tu bi xêr hatî. Dem baş, saxî, nav xêr û xweşiyê de bî. Gelek spas ji bo hatine te mamoste Lem'a. Spas bo we jî. Belê. Guhdar û bînerên me ji xwe me raporek di derbarê kurtejiyana mamoste Lem'a amade kiriye, em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi dîdara xwe dikin. Helbestvan û çîroknivîsa Kurd Lem'a Mihemed Elî ji zayîna sala 1974 a ye, gundê Şêro yê girêdayî bajarê Dêrika Hemko. Li kolanên Qamişloyê zaroktiya xwe derbas kiriye. Nivîskar Lem'a Elî di temenekî mezin de dest bi xwendinê kiriye. Qonaxên xwendina xwe li dibistanên Qamişloyê derbas kiriye. Li Zanîngeha Firatê ya bajarê Hesekê beşê aboriyê tomar kiriye û ji ber sedemên ewleyî ew neçar bûye ku xwendina xwe rawestîne. Piştre li Zanîngeha Rojava beşê Ziman û Wêjeya Kurdî xwendiye û di sala 2018 de bawernameya derçûnê bi dest xistiye. Helbestvan Lema Elî helbest, çîrok û hizir û ponijînan bi zimanê kurdî û erebî dinivîsîne. Lema di hin kovarên navçeyî de nivîsên xwe weşandine wek Şermola, Destar û Sîwan. Her wiha du helbestên wê di pirtûka Gulbijêrên Înstîtoya Kurdî li Stockholmê cih girtine û li ser kanala Ronahî TV heft lêkolînên wê yên wêjeyî wek dîkomenter hene ew jî ev in, Derwêş û Edûlê, Memê Alan, Zembîl Firoş, Evdalê Zeynikê, Xatûna Şamê, Zumurrut Xan û Mestûra Kurdistanî hatine weşandin. Xelatên ku helbestvan Lema Elî wergirtine ev in, Xelata sêyem ya çîroka kurdî li Mehrecana Osman Sebrî sal 2018, Xelata duyem a çîrokê di heftemîn Mehrecana Kurdî ya bi navê Çîroknivîs Fuad Temo sal 2021 ku bi serpiriştiya Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê ye. Helbestvan Lem'a endama Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ye. Lem'a Elî tenê yek berhem çap kiriye, ew jî dîwaneke helbesta ye bi navê Hestên Seyr. A niha li bajarê Qamişloyê dijî. Li ser pira seratê bi tirs û bê hêvî mam. Ne dikevim agirê dojihê, ne jî dibînim bihuşta hêviyan. Berî ez ji te re bêjim ka em bi helbestekê dest pê bikin, ez dixwazim tişkî bêjim. Kêfxweş im ku îro ji berî piştî heft salan ku berî heft salan ez û te em li refên xwendinê wek du şagirt bûn, şagirtên wêje û zimanê kurdî. Îro ji ez wek wêjer hevdîtin bi te re çêdikim wek helbestvan û çîroknivîs. Her wiha kêfxweş im ku berhemek te çêbûye. Spas dikim. Ji xwe ji bo vê hevdîtinên ha me beriya êna me gelek kilo nîqaş dikirin, gelek bîranînê me tê de hebûn di vê du salê ku me zengê bi hev dû re jiyan kirin. Salên xweş derbas bûn tevî ku zehmetiyê xwe hebûn gelekî xweş derbas bûn. Ez jî gelekî kêfxweş im ku ez hevalê xwe cihê wiha de dibînim. Her yekî deverekî de karekî bi nirx dikin gelekî kêfa min tê. De ka em li helbestekê guhdar bikin. Ji xwe Bûlo mam we dest pê kir lê ez dixwazim li vê derê jî min deyne ayekî ku ez vêna bixwînim. Belê. Min di Mihrecana Jinê de jî ev na wek mêvan em tê de hazir bûm min xwend. Kerem bike. Wilo mam. Li ser pira selatê bi tirs û bêhêvî mam. Ne dikevim nav agirê dojihê, ne jî min dît bihuşta hêviyan. Wilo mam. Her di tirsa ketinê de mam. Lê ez li ser piya mam. Ne dojih min dibîne. Ne ez li bihiştê dibime mêvan. Wilo mam. Lê her li ber çavên min in ronahiya hêvî û omîdan. Li rûyê min dikevin gulavên kulîlkan. Wilo mam. Ne dikevim ne jî digihêjim omîdan. Her hebî Lem'a. Spas dikim. Sağ ol. Ev helbest ji xwe di nav pirtûka te yî ku nû çap bûyî, Hestên Seyr pîroz be. Spas dikim, sağ be. Bawer im ev hevdîtina yekem jî pişî çapkirina pirtûka te. Belê. Belê. Lem'a em li çîroka pêvajoya xwendina te guhdar bikin. Belê. Piştî temenê te mezin bû bawer im te berê xwe da xwendin û zanistê. Belê. Ji xwe mirov her di nava çîrokekê de her tim jiyan dike. Dema çavê xwe vedike heta nedigirê her mîna romana mîra çîroka em em jiyana xwe em divegerînin. A min jî temenekî mezin de çima ji vê bêhtir yanî çima min di wî temenê mezin de dest pê kir yan çima min nexwend ji xwe ez ji binî neçûme dibistanê. Belê. Ne refê ku ne ez neketime hundirê dibistana li ser wa kursiyane rûniştime û ew hestê zaroktî di hundirê dibistana de min jiyan nekiriye. Sedemên wê hebûn ew jî bandora ku olê li civakê kirî di nav civaka me de gelekî taybet aliyê me aliyê ku me tê de jiyan dikir gelekî bandorayê hebû ku Mixabin gelek kesên oldar ku ev tişt heram dikirin yan jî qedexe dikirin nabê keç bi kura re bixwînê nabê keç herê dibistane tiştên wisa li ser me hatin hinekî wek siyaset ser me hate meşandin. Belê. Ez yek ji wa kesê ku ji vê mesela xwendinê ez gelekî mehrûm mam hetanî temenekî mezin lê di 11 saliya xwe de em koçî Şamê bûn ji bo kar û ana her tişt Bav û birayê me li wê derê kar dikirin, em jî neçar man wek malbatî herin. Cihê ku me tê de jiyan dikir, mamostak hebû her tim ez dibêjim mixabin ez navî nanizam tenê me bavê Ristem Bakiriyê de mamosteyê ê wêjeya erebî bû ê zimanê erebî bû ew gelekî ber min ket çimanê ez nexwende me. Gelekî aciz bû cîranê me bû. Di xwendina min de wîna gelekî alîkariya min kir. Rojekî hat way pênûs û lênûs û miha û tiştê li hemû ji min re anîne saetê min hedidand ji min re. Di vê saetê de tê were cem min rojê çar tîpa ez te fêr dikim. Ê rojê çar tîp ji bo min ew saetê ku dihatin ez di wê heyecanê de bûm çavê min li derî bû kengî were kengî navbera xwe ya hinekî xew bike û rabe ez herim cemê. Me bi hev re wilo dewam kir, tê bîra min îda piştî me tîp xilas kirin ji min re got em ê ez ê te fêrî girêdana nava bikim. Navê yekê heta niha di bala min de ye ez fêrî navê wî da dikirim ji ber ku gelekî sivik bû. Ew tîpê pevekirinê jî gelekî ne lazim bûn. Lê me berdewam nekir ji ber ku navbera wî ya havînî xilas bû vegeriha bajarê xwe ji Amûdê bû. Ji bo mamostetiya xwe bike û îda nema min dît îda bû keda min î kesayetî. Min ewna hinekî di wir de hinekî xwendina xwe ya erebî pêş xist. Kesayetî. Lê piştî sih saliya xwe nêzîkî 35 saliya xwe danê nema. Her ez li karekî digeram her ez pê dihsa min û tiştek ji min kêm e ew jî çi ye ez min xwe divê de hinekî kêm didît nezan didît nizanim. Bandora nexwendinê gelekî li min dikir. Ji bo min biryara xwe da ku ez herim Mehûl Umiyê. Ji bo min ev na gelekî gaveke gelekî giring bû. Di wê de ji min gelek lêgerîn çêkirin heta ez hatim qebûlkirin ji ber ku dihate xwestin ez herim refê yekê re berdewam bikim heta nî şeşê ji şûnde nûkan ez herim şehada sefê niha bistênim. Hem pêdiviya min î vê xwendinê hebû hem jî ez dixwazim jineke serbixwe bim di aliyê ku ez karekî bikim dixwazim karekî bikim şehada sefê niha min re biskarim vê şehadê karekî bikim. Pêvajoya xwendina min hinekî dû dirêj e Şevîn ez dixwazim kurt bêjim. Lê min gelek zehmetî kişandin. Hetanî ku ev serketim ji xwe di Mehwel Umî de 5 û 6 her du bi hevdû re me pêşkêş kirin wek îmtîhan ezmûn. Di heman salê de min sefê niha da tomar kirin. Sala yekê de bi ser neketim lê min pes nekir min negot bes e min sala dua dîsanê qediman tê di mesela Xwendina min de ya herî bala min kişand sefê niha de dema ku cara dua ev ser ketim ez dibêjim di heyata xwe hemikî de wek wê rojê ez negiriya min. Bandora yê hew qasî li min kir hew qasî kêfa min hat. Cih de bû dafeh ji min re ku ez xwendina xwe berdewam bikim îdanî min cih de. Bekelorya jî pêşkêş kir. Ji xwe di salekê de xwe tê bekelorya bi ser ketim. Min bi xwe ez yek jî ji wan kesê min ji xwe bawer nedikir di salekê de ez bi ser ketim. Belkû gelek însan hebûn bi sala li ber xwe didan. Îdanê telîm meftûh ji min re derket. Werzekî ez çûm lê werzê dua ji ber ku şer û pevçûnê çêbû ke ku we dosyayê de jî got erê. Bi vî rengî hanê jî şûn de îdanê zanîngeh pêşiya me vekirî bû zanîngehê de Me gelek gav avêtin. Belê Lem'a te çi dixwendin û zanistê em bêjin razên veşartî çi bûn? Wek xwendin û zanist. Bawer bike ez her tim mesela xwendinê dipejirînim ji ber ku ez wê de gelek tişta ez tê de dibînim yanî çawa tişta tê de dibînim. Yanî mirov xwe tê de dibînê, mirov rastiya jiyanê tê de nas dike, mirov kesayeta tê de nas dike, mirov Pîlanê xwe ji bo demê pê, ji bo jiyana xwe, ji bo birêxistinkirina jiyana xwe hemû di riya xwendinê de ez Ronîkirin, ronîkirina riyan, ronîkiriya, ronîkirina dîtinê. Belê em behsa destpêkên te û hînbûna zimanê kurdî bikin Lema. Ji xwe wekî tîp zimanê kurdî berê hinekî wilo agahiyê me ser hebûn di mala de em car cara fêr dikirin çi dikin lê ne wekî rêziman em fêr bibin. Belê. Tenê min asta yekê xwendibû yanî min qedandibû îdanê zanîngeh vebû çûme zanîngehê ji xwe yek ji wa kesê zorî di zimanê kurdî de dikişand destpêka zanîngehek ji wa ez bûm. Heta di di navbera yekê de piştî ku me werzê yekê xilas kir min digot min giran e divê ku ez xwe bikişênim ji xwe tiştê her tim ez behs dikim. Hevaltiya me ya wê demê ew kesên derdora me ku me hewqasî piştgiriya hevdû dikir hevalê min nehiştin. Belê. Hevalê min neştin ez xwe bikişênim. Gotin em ê alîkariyê bi hev bikin nûka te werzê yekî ye û gelek dam dane min. Di wê de di hundirê zanîngehê de kurdiya min pêş ket. Heta hingî min bi erebî dinivîsand. Yanî bîranîn va çima min bi erebî dinivîsand êda min hewldanê xwe kir ew tiştê di hundirê min de jiyan dikim ez bi kurdî binivîsim. Di vê de kurdiya min di hundirê zanîngehê de pêş ket. Belê wê çaxê te digot ev tiştên ku ez dinivîsînim bîr hatine. Tê bîra min te şanî min kir helbestek xwe te digot bîr hatine. Min digot Lem'a ev helbest ber bi helbestê dibe. Belê Lem'a em li helbestekê guhdar bikin. Belê. Ji ber ku me behsa zanîngehê kir helbesta Dîlber li ber çavê min e. Ez dixwazim kurt çîroka vê jî bêjim hevaleke me hebû ji erê li zanîngehê birayê wê na navê şehadeta wî nehat. Ji ber ku gelekî bala min kişand û bandor gelekî li wê bû di rêya wê re bandor li min jî bû. Ku ez ser zimanê birayê wê şehîd ez gaz weke bangewaziyekê bikim ji bo Dilber ji serenavê helbesta min jî Dilber e. Kerem bike. Dilber. Negrî nelorîna, xwîşka min, hevala zaroktiya min. Ez evîndar bûm Dilber. Ez evîndar bûm Dilber xwedî xewn û xeyal bûm. Di dilê min de hat çandin. Di dilê min de hat çandin daristanek li Zagros. Di çavê min de hat herikandin. Di çavê min de hat herikandin sulavek ji ava şîn. Ev evîn e dilbera min. Ev evîn e dilbera min min dikişînê hêla xwe. Kurdistana dilê min. Kurdistana dilê min ez girtim himbêza xwe. Dayika min a hevala min. Dayika min a hevala min ez xistim ber dilê xwe. Loma neke dilbera min. Loma neke dilbera min ez aşiqê welatê xwe. Here bê lema. Belê jixwe her helbestvan helbet felsefeyek wî ji nivîsînê û helbestê heye. Helbest û felsefeya nivîsînê li ba Lem'a çi ye? Niha ji her tiştî zêdetir Naveroka yanî tiştê di hundirê jiyana me de berçav em dibînin hem em jiyan dikin hem derdora me jiyan dike. Di hundirê nivîsandina helbestê yan jî çi rengê nivîsê ez xwe tê de dibînim ku min digihênê asteke ku ez îdanê heta asteke dibêjim ez vê tiştê dipejirê min ji ber ku min hişyar dike yan jî min rehet dike yan jî. Dihêlê ku ez karibim bêhtir derbirîna xwe bikim. Yanî rêya derbirînê dema ku mirov karibê bike û mirov rêyekî ji xwe re tê de bînê, ji bo min felsefeyê ew e ku ez karim di hundirê de xwe bînim berî ku ez derdora xwe bînim. Çaxa ku ez xwe bînim wê çaxê ez karim derdora xwe jî bînim. Wek azadiya derbirînayî. Belê. Belê. Li meha bêtir çi bala we dikişîne? Em bêjin bûyer, qonax, destan. Bêtir tu dixwazî behsa çi bike, peyama te wê jê çi be? Bêhtir di binere yanî hek tiştekî tenê hilbijêrê ez ji wa kesê ku ez naxwazim tenê di aliyekî de mînak wêjeyê bigirim dest ji xwe di aliyê wêjeyê de ez gelekî bala min dikişênê. Navek ku derbas dibe ew nav min berê nebihîstibê ez dû dikevim yanî. Wek mînak lê ya herî zêde Min dikişêne xwe tevî ku ez çîrokê de gelekî bala yanî ez baldarê wê me hestên ku di hundirê helbesta de têne gotin. Ew bêhtir min dikişêne xwe. Yani dixwazim tê bigihîjim kesê li pêşiya min wextê helbestekî dibêjê ez dixwazim xwe bikim cihê wî de ez baş fêm bikim ew dixwaze çi peyamê bigihîne min. Wek bûyer bêtir. Belê. Bûyerên ku çêdibin tu pê mijûl dibi. Belê bûyera gelekî. Û peyama te jê ew tu xwe bi hestê wî kesî yan kesên ku dêşin tu bi hestê wî biaxive. Belê. Weke peyam. Belê gelekî xweş. Em li helbestekê din jî guhdar bikin. Îro ji me li helbesta guhdar bikin. Îro helbestin hemû re. Belê. Çîrok jî heye. Jixwe demekê de Belê. Her tiştekî merov dinivîsê wek ez bawer dikim sedemên wê hene tiştekî wilo bê sedemî ê min li cem min wisa ye. Belê. Demeke ku gelekî te'de li mirov tê kirin weke netew weke milet weke çanda kurda yanî gelekî em di gelek mijar û tişta re derbas bûne. Belê. Ev jî Taybet di rojava de çaxa ku lêdana balafira yan jî tiştê wilo çêdibûn ez hinekî di vê de hinekî hestiyar dibûm ku ez tişteke wisa deynim. Kirin bikin. Bihêle. Bihêle gotina dawî derînim. Bihêle volkana navê xwe biteqînim. Agirê hêrsa xwe bipijiqînim. Lehiya hişê xwe bibarînim. Reng ji rengan hilweşînim. Deng ji dengan veqetînim. Hest û raman li dinê bigerînim. Da di her demê de, da di her demê de mîna alê zindî bimînim. Bihêle. Bihêle bihêz bihêz bimînim. Biborin ez vê parçe vegerînim. Bihêz mîna rojê biteysînim. Bedew mîna eşqê vejînim. Bihêle, bihêle serî hildim. Bihêle serî hildim û sînorê zimanan biqetînim. Her hebî. Her hevî lema em diçin warê çîrokê û nivîsîna te û çîrokê. Lema eger em ji destpêka te û nivîsîna çîrokê em behs bikin wê bersiv û şîroveya te çi be? Ji bo destpêkê yanî wek lema çawa çîrok nivîsand yanî niha bawer bike ez bêjim tesadufî bû tê tê bêjî çawa tesadufî bû ji ber ku min Ez her tim vê dibêjim cara yekê wextê min nivîsand ji xwe lênûska me ya zanîngehê hebû di dawiya wê de min xewneke xwe nivîsandibû. Di nivîsandina xewra min de weke çawa destpêkê yek nizanê ev rêbaz bîrhatin in, bîranîn in, helbest in di çîrokê de jî min jî xewnek nivîsandiye. Ji xwe hinkanî Mihrecana Osman Sebrî hindik demek jê re mabû. Hevalekî me ê zangî hebû her tim kursî di rex ê min de bû Raman jê re digotin. Belê slavê me jê re. Slavê me jê re Raman. Dema ku li deftera min meyzand û dît got em tu çima tevlî mihrecanê nabî? Mihrecana çi ya çîrok em got ez û çîrok çi jev re dibêjin yanî ez wilo bim yanî. Piştî navberê me hinekî li ser vê na nîqaş kir û bi rastî jî gelekî ez Bala min kişand ku ez tevlî bibim ku hinekî dî li ser kar bike, rêbazekî dî ji lê zêde bike û wilo wilo yanî şîret gelek li min kirin min rabû min xewna xwe kire rengê çîrokê de. Yanî min kire çîrok û me şiyande ji bo mihrecanê, ji xwe piştî ku di mihrecanê de bi ser ket nûkanê min got. Demek rêbazek ji rêbazê nivîsê ku ji min ez karim xwe tê de derbirîn bikim û derdora xwe bidime naskirin ew jî rêbazê çîrokê demek divê di aliyê çîrokê de jî ez dest nivîsê bikim. Ew derbirîna han ew em bêjin eger hewldan bi yan na û bi ser ket. Demek însan belkî nizanin çi çi karîn li ba heyî divê nas bike. Wextê ku te nas kir ev karîn li ba te heye. Çi hestê te bû, te çi ji xwe re got? Bawer bike ez yanî kêfxweşiyê zêdetir ji xwe min weke hinek kilîtekê bixin destê min de bê divê tu wî derî vekî û tu derbasî hundir bibê. Mirov her fêrî tiştekî dibe yan jî her deriyekî vedikê barê mirov jî giran dibe ji ber ku Mesûliyeta civaka ku tu tê de ji te tê xwestin ku tu karibê gelek tişta de di gelek rêbazê nivîsê de karibê rastî û hestên wê civakê bigihênê. Ji bo wêna di aliyê çîrokê de jî boy min gava yekê bû ku ez karibim ji vê cihê de di wê dê de min nas kir. Ji helbestê zêdetir ez karibim çîrokê de gelek bûyer û yan jî Heyînê ku di nav me de rû didin, ez karibim di rêya çîrokê re wana ragihênim. Lem'a helbest yan çîrok bêtir te rehet dike? Niha ji te re bêjim her du li ba min yanî cêwiyê hevdu ne tu ji min bawer nake ji bo min her du jî ji bo min gelekî giringiya xwe hene yanî ez bêjim wela helbest bêhtir min dikişêne yan jî belkî niha min nav gotinê xwe de got ez du bi helbestê dikim ji bo ku ez Ez naverokayê fêm bikim lê ji vêna bêhtir ez çawa çîrokê jî dema ku ez dinivîsim ez jiyan dikim. Ez hundirê xwe ez xwe di hundirê wê de dibînim. Çaxa ku ez bi dawî dikim ez xilas dikim hew qasî ez pê dihisim ku min erkek li ser milê min hebû min ew erkê xwe pêk anî heman demê de helbest jî wisa. Dema ku ez dinivîsim bi dawî dikim û dênime aliyekê careke dilê vedigerim ez ez xwe rehet dibînim. Ez bînim wilo ez sivik bûme laşê min sivik bûye bêhtir erê. Piçkî ew ba. Barê xwe min vale kir û ez di hundirê helbestekê de çîrok jî heman ji bo wilo ez nikarim her dika gelekî jê veqetênim. Belê. Bawerim zehmetiyên nivîsîna çîrokê pir in. Em ji te nas bikin ew zehmetiyan çi ne Lem'a? Belê di çîrokê de divê gelek aliya de baldar bê. Yanî di hevoksaziya wê de, di hevpeyvînê de hundirê kesayetên wê de ku bi hev re dipeyivin, hilbijartina çîrokê bi xwe yanî navaroka wê çi dihewênê, tu çi dixwazê bigihênê, çi armanca te jê ye. Mirov yanî ez weke lema xwe ez dibînim ez ezmûnekî re derbas dibim. Yanî ez ezmûnekî re derbas bim heta ez wê çîroka xwe dinivîsim. Yanî mînaka ez lîkolîneke wilo berfireh bikim û ez lê bigerim bigerim heta ku ez tiştekî jê derxim di heman demê de çîrokê de min re wilo derdikeve. Ji bo wê nak hilbijartina kesayeta rengên wana, melamihê wana, hevpeyvînên wana, kesayeta wa çawa ye, çawa jiyan dike. Di hundirê de bûyera ku ez hilbijêrim di wa de Di hundirê çîrokê de helbete zehmetî heye divê ji bo wê yekê baldarî mirov dinivîsê bi bêhnvedanekê merov distînê merov lê degerê carek du sê hetanî merov digihê wê asta ku ez dibêjim wilo wê baş bê ku ez karibim rabigihênim. Yanî zehmetiya hîna mîna ku ez ezmûneke giran re derbas bim hetanî ku ez bi dawî dikim. Belê çîrok ji xwe hûrbînên wê pir in, gelek aliyê wê henin. Wek te got, tê xwestin baş bi hev girêdayî bin, hev temam bikin, destpêk, em bêjin naverok, her wiha dûmahî. Lem'a berî ku tu dest bi çîrokê bike, tu bi ramana wê, ramana ku tu bixwazi ji wê çîrokê diramê yan jî pêre pêre tu ew ew kesayetî û raman û avakirin çêdibe? Ne pêre pêre ye. Ji xwe niha dibêjim lema tu bêhtir di çîrokê çi dinivîsî yanî çi awa yan reng yan cûreyên çîroka dinivîsî ez dibêjim te cûreyên çîrokên rasteqînî. Çawa rasteqînî bûyerên ku civak yanî di nav me de çêdibin. Gelekî bala min dikişin ez dixwazim rengê çîrok ragihênim. Ji bo wêna ev ji bo min gelekî dibê alîkar. Belê. Yanî xeyal her lê bar dibe, her lê zêde dibe ve hûnanayê her veguhertin tê de tê çêkirin. Lê di bûyerên rasteqînî ku di civaka me de çêdibin ez pala xwe dime wêna ji bo wêna ez yanî ji zehmetiyê bêhtir ez dizanim bê min çi hilbijartiye. Belê. Em li kurd çîrokeke te guhdar bikin. Belê. Yani niha min ji te re got Şevîn min got her tiştekî ez bawer dikim piraniyê nivîskaran wisa ne yanî her tiştekî wayî bê sedem tune ye. Mînak ez deverekê re derbas bim ez ez Şevîn li wir dibînim û ew hestên wê kêlîkê dikevine bala min de ez helbestekê dêm. Çîrok jî Destpêka min nivîsan weke erkekî li ser milê xwe min dît divê ez deynim. Yanî gelek tiştê ku min re hene, gelek tiştê ez dixwazim derbixim ku min karibû di helbesta de ez wek ez ragihênim, ez hundirê çîrokê de bêhtir karim xwe îfade bikim yanî en jî bêhtir karim bigihênim. Ji bo wilo me got çîrokên min piranî xwe alî rasteqînî de rastiyeke xwe hene. Belê. Em li te Çîroka Şefeq jî Ji rastiya jiyanê ew jî hatiye. Ez dixwazim vê nahinekî li ser bisekinim. Bila muzîk hebe bi dengekî kêm piçk em Nizanim çi bi min hat çaxa ku çavên min bi çavên wê ketin. Mîna guleyek di nîvê aniya min de biteqe. Ez di cihê xwe de hişk bûm. Her dever di gewdê min de tevizîn. Te yê bigota qey ez felc bûme. Tenê min çavên ez hingivandim didîtin. Çavên hingivîn çirûsk ji wan diçûn. Mîna çavê sihirbazekî bin. Ew qas ez kişandim nav lehiya deryaya xwe ya nanas. Tenê wan her du çavan Cîhana cîhana min serobino kirin. Ez bi gavna tirsok nêzîk dibûm. Ji bona bala ti kesî nekişînim. Tiliya min li ser tetîka qelêşa min bû û bi dilekî lerzok ez ber bi wê dara ku şax û pelên xwe berdana ta erdê ve meşiyam û gelekî nêzîk bûm. Rojek ji rojên biharê bû. Em wekî leşkerê dewletê derketibûn operasyonê li dijî weke dewletê bi nav dikir terorîst lê me li malê ji wan re gerîla digot. Ez weke xortekî kurd tevlî leşkeriya bi zorê kiribûm. Di nav vê operasyonê de Me gelek dever dane ber xwe. Şer ew qasî dijwar bû lê hijmara me nedihate hed û hesaban. Ji ber wê em bi pêş ve diçûn, her em bi pêş ve diçûn û ew ji ber bombebarana balafiran bi paş ve vedikişiyan. Piştî nîvro bû em gihana rezekî tirî. Serleşkerê me Biryara bêhnvedanekê da me ji bona her kes xwarinê bixwe û çend xuleyan xwe rehet bike. Weşiyekî tirî di destê min de bû çaxa ku min ew çav dîtin. Hêdî hêdî ez bi ber ez bi ber wê wan çavan ve çûm. Ez tê gihiştim ku keçeke şervan e. Min newêrî pir nêzîk bibim ji ber du sedeman. Yek jê teqez min dizanî keç çek û narincok pê re heye, sedema din jî min nedixwest bala leşkeran bikişînim û wê bidime girtin an jî bidime kuştin. Bi şûn ve vekişiyam û di nav. Hevalên xwe de li beramberî wan çavan rûniştim. Min li wan çavan nihêrî û ji û ji xwe re got, Xweda, ev çi çav in? Ez sermest kirim. Xweziya min bizaniya xwediya wan kî ye û ji ku hatiye. Min ji min ji deryaya wan çavan re got, Ka bersiva min bidin. Çîroka xwediya xwe ji min re bêjin. Lê çav bêdeng bêdeng man û tenê awirên mîna devê tifingê zîq li nav çavê min dinêrîn. Nizanim çiqas dem derbas bû. Min ji weşiyê tirî yê di destê xwe de libek davête devê xwe û libek davête nav wê deviya ku xwediya xwediya çavan xwe di nav de xwe di nav pel û şaxên wê de veşartibû. Ew lib dixwarin yan na ez nizanim. Çiqas weşiyê di destê min de xelas dibû, min weşiyekî dî tanî û libek ji min re yê din. Ji wê re. Niha ev keça şervan matmayî maye. Çima heta niha min cihê wê eşkere nekiriye? Nizane ku xwîna me yek e û birayekî min şervan e ku ji mêj ve nameyên wî negihiştine me. Li nav wa li nav wa ye. Ez ê çavên te nekujim ji ber ji ber ew hêviya pêşeroja me ne. Ez jî weke te Kurd im, xwediya çavên xweşik. Navbera navbera bêhnvedana me qediya. Her leşkerekî rahişte rahişte çente û çeka xwe em bi rê ketin. Min xwe mijûl kir da ku ez li dawî bimînim. Ez dimeşiyam û min li min li paş xwe bibûrin û min li paş xwe Li wan çavan dinerî. Çav jî her li min dinerin. Min nerî ta ku di nav dar û latan de ji ber çavên min wenda bû. Çavên çavên ez dîl girtim. Ew çavên mîna berbanga şefeqê çav berbanga şefeqa çavhingivîn Ji bîra min neçûn û naçin. Her hebî em herin navbirê avêt bixwe. Bawerim tu tî bû. Belê. Belê dubare dem baş Lem'a. Em bipirsin Lem'a bêtir bi kultur û destanên kurdî mijûl dibe di bin zemîna çîrokên wê yan ji xeyalên te tên yan mijarên nûjen? Niha dibêjim ji aliyê lêkolînkirinê de destan gelekî bala min dikişênin. Gelekî bala min dikişênin ji ber ku di nava xwe de ew jî gelek tişta dihewênin. Rêbazê jiyana wê serdema ku ew destane tê de hatine çêkirin. Mijarên wan a, armancên wan a, sedemên wan a heme di hundirê de gelekî bala min dikişênin. Ji bo wêna Ji lêkolîna ser kesayeta bêhtir, ji lêgerîna mijarên din bêhtir, demeke baş e ez bêhtir li ser aliyê destanê de pala xwe dime ku ez lê lê bigerim. Ji bo wilo hejmareke baş destana min wek lêkolîn min xwest ez hem nas bikim hem karibim tiştekî jê derxim ragihênim. Min gelekî li ser vana yanî bala min gelekî dikişînin. Zemîna çîrokên te bêtir lema em bêjin tu dibê destan. Her wiha em ji xeyalên te jî henin yan bêtir bêjin ji bûyerên ku li civakê çêdibe her wiha hinek jê destan in yên ku bêtir dibin zemîna çîrokên te. Ê ku bêhtir dibin zemîna çîrokên min me got Tiştê rastî di civakê de çêdibin. Bûyerên rasteqîn. Bûyerê rasteqînî hem jî di hin çîrokê min de xeyal tê de heye. Yani min ji xeyalê xwe kesayetên wê na, bûyerên wê na min dane çêkirin belê ev jî heye. Lemha ez vê bipirsim Lemha bi kê bandor bûye? Destpêkê em çîrokê dest pê bikin. Wek kurdî wek erebî. Dema ku ez di asta dua de di çîrokê de bi ser ketim wextê me hewa dûr mişareke kiribûm tevlî bûbûn. Ji xwe ganê ev pirs min hate kirin min digot a kurdî teyî me hinekî dereng dest bi xwendinê kir û mamoste Ciwan Silavî min jê re hene ku di xwendina romanê de gelekî alîkarî kir çawa ji ber ku Romana Şivanê Kurmên ji min re kire weke ezmûnê ku bi rêya wê na îdanê min îdanê zanîbû ez çawa nivîsê xwe bikim. Lê tu bêjim tu romanê kî bêhtir bandor bû yan çîrokê ku hatine nivîsandin rêbazê wan a. Ez bêjim te heta radeyekê heta niha jî ê Helîm Helîm Yûsif gelekî Wek Kurdî, a wek Kurdî. Wek Erebî? Wek Erebî jî ne ku Erebî yanî wergerandî Elîf Şefeq min ê wê na baş xwendina. Ew bandora wê ne rêbazê nivîsê ku hatine kirin ji vana gelekî bandor min kirine. Anha helbest bêtir bi kê tu bandor bûyî? Em bêjin kurdî her wiha erebî. Belê. Ji xwe me çavê xwe vekir bi dizî ve bê yan eşkere bê me cegerxwîn Belê. Yanî ew ji bo me gelekî mînaka herî mezin e. Rêbazê ku cegerxwîn pê dinivîsan gelekî bandora wî ne hebû û weke serhildanekê weke şoreşekê di nava xwe de dihewand. Lê demê nêzîk de ez yanî serdemê me yê niha kesê me yê niha ku dinivîsim bi rastî jê dibêjim çiqasî ez li helbestê vedigerim ez dimeyzênim bandora helbestê mamoste Ehmed Ehmedê Huseynî gelekî li min dibin. Belê. Wek erebî lema helbestvanên Wek erebî nizanim ne ew jî yanî yanî pêvajoyeke jiyana mirov e mirov tê re derbas dibe. Yanî çawa niha behsa Rehmetî Cegerxwîn kir nizanim destpêkê wilo ê nîzar gelekî bala min dikişandin nizanim ji ber erê ji ber ku niha ez gelekî di helbestê xwe de heta pirtûka min derketî ne tenê ser rengekî ez meşiya me evînî tê de heye netewî tê de heye Cûr bi cûr in. Belê gelek rengê tê de hene lê ez dikarim bêjim ew rengê nivîsandina wî ew cir'eta ku pê dinivîsan gelekî bala min dikişand ji bo yekê min jê re dixwend. Belê Lem'a bi rastî pirsek bala min dikişîne. Tu xwe wek çîroknivîs dibînî lê berhema te yekem helbest e. Belê. Bersiva te çi ye? Belê ji xwe ne me nav berê em dest pê jikim behs kir destpêkê min ya helbesta bi rastî hazir bû. Hazir bû lê min dixwest pirtûka min yekî derkeve a çîroka wê. Ji ber du sedeman ne ji ber ku lema hatiye naskirin bi çîrok nivîsandinê na. Ya yekî jê erka min weke erk ser milê xwe dît ku ez va çîroka binivîsim ji bûyerên rasteqînî piranî xwe hatibûn. Divabû ez wê erka xwe bigihênime serî min dixwest a çîroka derkeve. A çîroka min şiyan de ji dîwana wê jere Plan kiribû a çîroka destpêkê bê Belê min ew na beriya ya helbestê jî min dişand. Dîwana me wêjeyê Îslamê min ji ware hene min ji ware şiyand ew jî ez bawer dikim erêkirina wê na he yanî ji min got me erê kiriye lê hîn jî nehatiye çapkirin. Piştî wê bi demeke baş yanî zêdetirî du heyv sê heyva nûka min a xwe ya helbesta şiyanda Amedê. Belê. Ê ji bo wilo hinekî derengmayîna a me ya vê derê ma ji bo wilo beriya wê ne yanî ne ku min şiyandî û min xwestiye beriyayê derkeve tesadufî çêbû yanî ya helbesta berî a çîrokê derket. Belê ya helbestan te şand Amedê zûtir derket. Belê. Belê. Pîroz bi dîsa jî lema eger ez bêjim cureyek nivîsînê hilbijêr. Tê kîjan cureyê bibijêre? Çawa yanî ji aliyê helbest û. Cureyên wêjeyî. Belê. Eger em bêjin cureyekê bibijêr, binivîsîne. Tê kîjan cureyî ji cureyên ku. Yanî ez werime xeyirandin navbira dibê ez bim çîrok. Çîrok. Belê. Belê. Îca ka em li helbestekê guhdar bikin. Dibê. Ji xwe min ev vê de hewldanê xwe kirine ku ez hinekî karibim. Piçikî dûrî helbestan û jen bikevim dê hema dîsa ew jî dikeve diwarê helbestan û jen de. Belê. Sernavê çi? Rûperî. Rûperî. Belê. Kerem bik. Yara min î rûperî, dêmên te yî qemerî, dil û sewdanên birî, şêt kirim ez ji dilî. Çav xezala dilrevîn. Şah siwara xem revîn, gula baxê eşq û vîn, ez kirim har û dîn. Xatûna li ser textê dilî, evîna hiş û aqilî, periya can û vî dilî, hevala hestên xemilî. Xunava her dem û gav, li min dikê sed silav, dixemilîne dêm û çav. Êrîş dike min her gav. Her hebî. Spas. Belê Lemha em hinkî li ser berhemên te yên belge dekomenter em biaxivin. Çend in û çi ne? Ji xwe dokumenter jî ev jî Mezin di her gavekî jiyana mirov de hinek li mirov xwedî derdikevin heta karibê hinek tişta bike. Min digot karim di warê helbestê de, bîrhatina de, çîrok de ez xwe di wa de dibînim lê lîkolîn hinekî ji min re dem jê re divabû giran bûn. Lê dîsa hevalê me wek pêşniyar ji me kirin di rêbazê ka em vê vê tişta hanê ji bikarin ka lêkolîna em çê bikin ji xwenganê reproduction heya silavê min jê re hene bavê raman li ser disekinê. Belê. Her hejmarek ji me em kirine weke yanî her hinek ji me me çend lêkolîn yê min jî heft lêkolîn bûn. Di wê derê de min xwe dît ku ez karim bi rastî jî xwe bigihînim vê rêbazê nivîsê jî. Ji bo wêna piranî ê min ji xwe di aliyê wêjeyî de bûn û piraniyê xwe jî yanî hejmareke baş jî destan bûn. Belê dikarî wan bi nav bike? Heger tişkî ji bîr bikim ez bawer kim di dosyayê de jî hate gotin. Belê. Derwêşê Evdî hebû. Derwêşê Evdûlê. Zembîlfiroş hebû tê de. Ez bawer dikim Memê Alan hebû. Belê. Destana de ev nehatêne bîra min. Di nav de jî kesayetên wêjeyî hebûn. Belê. Ji xwe ser di jina jî min nivîsandibû. Mestûra Kurdistanî yan jî Erdelanî û Xanima Şamê Zumrûd berê min ser wê jî nivîsandibû û weke kesayetekî Kurd ku naskirî Evdalê Zeynikê jî min nivîsandibû. Belê. Belê. Lemaat çi veşartî di van lêkolînan yan di wan lêkolînan dît? Niha berî ku ez bêjim ez lêkolînekê dinivîsim ji kes ne din re lêgerîne ku ez bi xwe yanî ez ez jê matmayî mam ku di çawa ev kesayet min li qasî nas nedikir çawa ev qatiş min ser yanî weke nav jî li ser min re bi hûrî bê çawa ev qatiş min ser nas nekirin her Her lîkolînek, her destanek, her kesayetek bawer bike min weke ez herim xwendinekê, deverekê ez sûdê jê werbigirim, wil qasî min sûd jê werdigirt. Yanî ji bo min gelekî balkêş bû ku ez karibim li ser va kesayeta hewqa tişt nas bikim, beriya bidime naskirin. Belê em li helbesta te yî dawî guhdar bikin. A dawî min hinek anîne nizanim vê carê ez ê ji ber ku min xwest ez vêna ji bo yî Tu min re tevlî bê min hinekê dî anî min lê dixwazim ya ya dê em bi hev dû re parve bikin. Belê. Ji xwe stranek heye her çiqa ku tê gotin her tim wilo ew hestê mirov şiyar dikin min yanî di hevok ji wê stranê xistine tê de destpêkê piştre min dest pê kiriye. Belê, kerem bike. Şev sar in dayê, xewa min nayê, werim himbêzka destê te kanî. Çendî şev û dem bi ser min de hatin. Ez li pey şopa te digeriyam. Da ku di himbêza te de. Bi aramî van çavan bigirim yadê. Bi salan, bi henaseya bê dawî, li benda ku ew dest careke din serê min mist bikin û mizgîniya dilniyabûnê bidine dilê min. Çendî caran xuleyên mirinê li pey deriyê Li ber deriyê dilê min dav vedabûn û bayê evîna kezeba te henaseya jiyanê dabû min yadê. Min goman dikir. Min goman dikir ku tenê wê xuleya ku ji dayikbûna ji dayikbûna min te jiyan dabû min. Lê bi dûrbûna min ji te têgihiştim ku. Jiyan tu yî yadê û ez li himbêza jiyanê vegeriyam. Spas. Herhebî. Spas. Belê Lem'a gelek spas ji bo te gotina te dawî tu çi dixwazî bêjî? Bi rastî ez gelekî spasiya dikim ku ez vexwendim vê derê. Di ciyê wilo de ku bi taybet şevîn re ku ez rûniştî bûm wilo ez bi dilekî rehet karim baxivim saeta we hemûka xweş û ekîbê we yê ku li ser ew jî hazir bûne saeta wan a jî xweş. Ez bawer dikim xwedî derketina li netew xwedî derketina li çandê xwedî derketina li wêje di ciyê wisa de yek karê bêjê Em hevdû xwedî derkem ku em hevdû bikarin bidine naskirin, rêbazê nivîsên kesayeta em bidine naskirin, bidine gihandin. Ev jî kedeke pîroz e. Spasiya we dikim li ser vê na û ez gelekî kêfxweş bûm ku ez îro mêvana te bûm şevîn. Ez jî gelekî kêfxweş bûm mamoste Lem'a Elî, helbestvan û çîroknivîsa hêja. Pir kêfxweş bûm ku îro ji tu bûyî mêvana. Bernameya min Şevhest. Belê guhdar bînerên me gelek spas ji bo we jî ta niha hûn bi me re ne. Hêvîdar in xeleka me ji bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen bi dilê we bû. Ta sêşema bê û xelekek nû ji bernameya Şevhest baş bin bi xatirê we.